Li ser vê babetê temaşevanên birêz birêz Newaf Reşîd endamê Komîta Siyasî ya Partiya Yekîtî Kurdistanî Sûriye mêvanê min e ku li vê derê li stûdyo bi me re amade ye da ku bêhtir li ser vê babetê biaxivin. Birêz Newaf dema te baş be. Spas ji bo beşdarbûna te. Di destpêkê de Siwar Reqa kî ne û çima Qesedê ew ji hev xistibûn? Wala Siwar Reqa bêhtir ji dîtina min de bêhtir ji eşaira ne, ji eşairê wê deverê ne. Demekê dema du sê sala Emerîkiya wekû rêkeftinekî yan îtîfaqekî bi dewletên Kendava Erebî re kir û ser serê wan jî Siûdiyê ku karibin temwîla çekdarên eşaira bikin ji bo vê deverê biparêzin. Ê wê jî wê demê jî destpêkek bû yek ji wana ji bo hinekî ew mesela metirsiya xwe ji xelayên razayî ê ku DAIŞ li gorî û ew dibêje ji bo hinekî xwe ji wan xilas ke ji alîkî ji alîkî jî leşkerekî amadebûyî hazir û cahiz bi perê dewletên Kendava Erebî di bin kontrola wê de bê, di bin kontrola Emrîkiya de bê. Dîtina min de anha jî her wextî jî Emrîkî hemû hewldanê didin ji bo hinekî diyar bikin ji heger ji Tirka re heger ji hinek dewletê ku ehraca xwe Yanî hêzeke bedîl şongir ji Qesedê re çêdikin. Çê dikin ji bo bibêjin ji Tirka re û ji bilî Tirka re û ji hemû kesê ku Ehraca xwe dibînê wextê piştgêriyê ji Qesed û Mesed û û Qesed jî hatiye xuyanî kirin pkk ye û di bin kontrola pkk de ji bo hinekî carna xwe ji vê ehracê xilas ke bibêje ne ev tenê ne va hinekî dî hene. Hêdî hêdî wexta ku bigihê astekî ji xwe gelekî zehmet nîne li cem Emrîkiya dostê xwe yê îro Bi dostekî sibe biguherê û bikê alternatîf li bedêla wî ne yanî gelekî ser. Yani Amerîka cidî di vê planê de. Xwaze hêzeke bedîl, hêzeke şûngir ji Qesedê re çêke. Amerîka tu zelalî di helwesta wê de tune derbarî navça Sûriya bi giştî jî û devera di bin kontrola Qesed jî. Ji ber gelek alî dixwaze di yek demê de we razî bike. Bes her wextî jî hesabatê xwe dike. Tu carî xwe bê hesab nekiriye. Yanî ê îro wî deam dike û gelek nimûne henin em karin behsa wan bikin. Taliban û xeyrî Taliban û gelek kes henin û grûp hene û gelek demê de wan bi kar aniye û paş wêna hinek bedîl ji war dîtine û ew aniye. Ez dibêjim belkî yek ji gavê wan ê wek wekû edeta wêna wekû her wextî jî wiha kiriye îro roj hêzekî bibînê wan bi qesed bibedilînê. Ji ber ku Qesed dibînê tu ji aliyê din dibînê Qesed bi xwe jî ti hêvî û omîdê wê Baş e bi cî nayîne. Çima Siwar Reqa? Çima Amerîka dixwaze careke din wan rêxistin bike? Êm ez bêjim Siwar Reqa ji du alî ye. Ji alîkî jî wê dibînê cihê hêviyê, ji aliyê dî jî wê dibînê nakokî di navbera wê û Qesed de hene û Qesed demek ji dema te rapora xwe de Anî ziman wê hilweşandiye. Qesed wê hilweşandiye û heta nî serokê wê wî kiriye di bin îqama cebrî de zêdeyî demeke dirêj de. Di vî warî de ez dibêjim hinekî wê ev yek ji sedemê ku dixwazê wêna îxtiyar bike. A din Dîtina min de ez dibêjim heta temû wê tiştekî pere nedeynî wê xisarê nekê derbarî piştgêrî û de'm û de'ma lojîstî wê ji dewletên weke berê ji dewletên erebî. wergirê û bibêjê evana ji bo xwe biparêzin, devera xwe biparêzin û di vê demê de jî gelek nakokî çêbûne li ser gelek xet çêbûnin. Yanî yek ji xitûta meselen Qesed tu astengî li balê nîne û tu sînor jî li cem tune ku sibê neçê tevlî rejîmê nebe û hevqasî ehraca mezin ji bo derbarê hevbendiyê xwe û ser serê wan Tirkiye dîtiye ji bo xatirê evana neçin cem rejîmê, evana neçin cem Îranê, ewana her wextî jî dibêjin ême Em amade ne herin. Wexta ku herin divê tiştekî dî hebe, hêzekî dî hebe ji bo îtîmadê li ser wan bike. Ber ku Amerîkî ne ew dewleta ku sibî heger qesed an hewa kar tînê wekû çekdar di vê deverê de sibê herin û kes bedîlê wan nebe. Te te got yanî pirsgirêk li cem Amerîka tune ye ku hêzeke bedîl bibîne. Em zanin Mexawîr Sewra berê di bin sîwana Amerîka de ye. Niha Suwar Reqa yanî gelek hêz grûp hene. Wekû em bêjin hêzeke kurdî şûngir ji Qesedê re karek li ser planek di plana Amerîka de heye ku hêzeke kurdî bedîl bibîne? Heta niha tiştek bi zelalî diyar nebûye yek. Duwem Amerîkî naxwazin, dixwazin hinek bên. Di bin kontrola wan de kar bikin, ti sînora ji xwe re nedeynin. Ji war bibêjê herin Reqa, ji war bibêjê herin Binbicê, ji war bibêjin heli herin Til Rifat. Ew dizanin pêşmergê Roj û hetanî pêşmergê Kurdistanê û zêdeyî carekî jî cenabê serok, berpirsên pêşmergên Başûr gele cara helwesta xwe diyar kirine gotine Devera ku ne kurdî bê em ê pêşmergê xwe neşînin. Ew ne heta anha di vê demê de Emrîkiya nedîtiye ku evana wekû pêşmerge wê karibê wa bi kar bînê wekû ew dixwazî. Dîtina min de hetanî ku bigihê asta bibêjê ev devera wan bi gerekî parastinê ye û nema bi gerekî ku derkevin deverekî. Behsa hêzên pêşmergê roj wekû pişniyar nekiriye ku cihekî wekû bedîl ji Qesedê re were destnîşan kirin. Her wextî her wextî dixwazê her wextî jî hetanî ev yek ji rêkeftina Dihokê bingehiya wê hevbeşîk bû di meselê leşkerî de û serkirdeke hewbeş çêbibê di navbera her du serkirdê her du hêzên eskerî û paş wê hêdî hêdî bibê ji bo devera wê. Bes tu armancê Emrîkiya heta anha bi zelalî tune ji bo parastina devera Kurdî. Baş e dawîn pirsyar birêz. Yanî çarenivîsa Qasedê wê bibe çi? Carekê berê xwe dide Şamê, carekê Amerîka pêşniyar dike ku hêzekî bedîl jê re bibîne. Tirkiye daxwaz dike ku Qasedê divê nemîne. Rûsya hin şert û mercan li ser disepîne. Qasedê li pîşe çi bijarde? Em wek xwendina min dîtina min ji Qesed re hêzek ez karim bibêjim ji bo ez hinekî gelkî ew ne tar e. Yani hatiye beraber kar dike û wê dema ku nema gerekiya wê hebe, haceta wê hebe, wê wê demê jî wê tu mişkile wê tune. Wê herê heger ne li vir bê, wê herê li deverek dî kar bike. Ji ber ku dema destpêkê hatiye bi rêkeftin bi rejîmê re hat, paş wê wextê Amerîka hat, dev ji rejîmê geriya, hate cem Amerîka. Û anha jî amade ye herê cem Rûsa û herê cem rejîmê û herê her derî. Ji ber vê yekê ez nabînim ti pêşeroja wê ya ew jî ne li wê pêşerojê hêna negeriyayê yanî heger li vir nebê karî li devereke dî be. Gelek spas ji bo birêz Newaf Reşîd endamê Komîta Siyasî ya Partiya Yekîtî Kurdistanê Sûriye li ser beşdarbûna te spas.